Temaşevanên birêz bêhtir zanyariyan li ser vê yekê em ê werbigirin. Yekser ez ê berê xwe bidim Efrînê. Li cem çalakvanê Kurd Sozdar Efrînî ji gundê Basûtê bi min re ye. Birêz Sozdar dem baş, spas ji bo amadebûna te em dixwazin. Ka te ji me re dawîn agahî li ser gundê Kîmarê çi ne, li ku derê hate armanckirin, êrîş çawa dest pê kir, ziyan çi bûn? Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê temaşevanê RP re û rêbaz re. Ji berî gî duh saet sê nîva pênc moşek ji gundê Sixanekê avêtin gundê Kîmarê. Ji encamê wênê de jî jinek bi navê Aytan birîndar bû parçeyê moşekê li rûçikê wênê ketin. Ser wî asasî jî bin ew kirin birin nexweşxana Efrînê li wê derê doktor tune bûn birin Babilhewa. Hîro hîro vegeriya bi xêr gihîşte mal û wek rewşa weniyê baş e. Yanî ew ê xwe birînê xwe sivik in. Belê. Tu dibêjî pênc mûşek ji gundê Soxanekê hatin gundê Kîmarê. Malên sivîlan hatin armanckirin bi tenê ew jina ku hatiye armanckirin Eytan Mamo yan cihên leşkerî hatin armanckirin? Na bi xwe va gund sivîl hatine armanckirin ji ber mabêna navbera Soxanekê û Kîmarê gundê Soxanekê Kîmarê sê kîlometr hene. Li acê gundê Soxanekê hêzên YPG'ê û ê rejîm tê de hene û li gundê Kîmarê jî Artêşa Azad heye. Tedî li wê derê leşkergeha Tirka jî heye û derbendê wê jî ê Artêşa Azad jî heye. Ti carî mûşekeke wiha ciha neketiye. Ê tim tên armanckirin kesê sivîl in û gundî ne. Belê. Çend çend birîndar hene ji bilî ew jina ku te behs kirî birîndar wekî dî hene di nava sivîlan de? Na na bes wa ji nav tenê birîndar hene. Xuya kirin yanî mal bi armanckirî ye. Te dî vana berê tiştê vana bi teva YPKê hene û berê vênê zarokekê wana belkî we 20 û Hew kir jî ser ser rêbaz û arkê ve hat gotin wayê cotayê gel navê sihanekê û kîmarê hatî kuştin mala apê wî niye weşek li orta malê ketî yanê ortê malê her biraya ketiye yanê tê xuyakirin va armanckiriye ne wane ji xwe berê hatiye. Belê. Baş e niha niha rewşa gund çi ye? Îro rewşa gund wan deveran tu dibêjî bêguman gundê Kîmarê û Soxanekê hevsînor in. Gundek di bin destê YPG'ê de ye û gundê dî jî di bin destê Tirkiye û çekdaran de ye. Niha rewş li wê derê çi ye? Wellahî rewşa gundiya ne baş e. Dorçarmê her di gunda ew hatine şandin. Cokarî nikanin bi serberkerne nav zeviyê xwe, nikanin bawer qase salên xwe biçêrînin ji ber geh roj bi roj rastî moşeka tên û zeviyê xwe berdane nikanin herin nav zeviyê xwe. Yanî rewşa wan gelekî xerab e. Mayîn jî têne çandin. Bombe, mayîn li seranserî wan her du gundan rewşa wê yekê çi ye? Ji ber ku her dem û demekê de welatiyên sivîl dibine qurbanî ya teqîna mayînan. Luqman. Heta niha ye, heta vê demê bombe tên çandin û gundî jî wek ji me re xeber didin û Nikanin, nikanin her nav zeviyê xwe û nikanin zeviyê xwe bajon û nikanin dewarê xwe jî bibin. Navbêna her du gunda bûye sînor e û bûye wek dibê mentiqek eskerî. Belê. Birêz Sozdar tu li Efrînê dimînî. Ka niha bi giştî rewşa we li Efrînê çi ye? Bi giştî em karin bêjin rewşa Efrînê ne baş e. Ji ber ku tedî em bi rewşek xerab de derbas dibin. Yanî tiştên baş hene û tiştên xerab jî hene. Her di alî jî hene. Em di malê xwe de dijîn, em derine wek dibê nav zeviyê xwe, em derine nav erdê xwe, karê xwe dikin. Lê li hember wê jî tedî eno roj bi roj xelk tê girtin, darê bi xelkên tên birîn. Pir kes heye niha heta niha ji roja ge YPG ji vir derketî pir xort hene heta niha nikarin herine bajara ji ber no hewacizê ê artêşa azad hene lêpirsînê dikin û wana digirin dikin zîndane. Ji ber wênê her kes yanê serbestî nikane dakeve ji gundê xwe derkeve here bajêr û were. Ew kesên ku têne revandin sedem çi ye, buhane, hicet çi ye? Walla bahane xuya ye, no hûn teve YPK bûn we şer dikir, hûn leşker bûn. Te dî her yek tohmê wana wek dibê tohmbar wana xuya ye, belî ye, pêş de hatiye gotine no xort giştek we çiya leşkerê neçarê kiriye û keyfê xwe jî te dî baca jî çedikin ser xelkê û xelkê dêşînin jî dikin zîndana jî û tomatbara wana teve YPKê dane standine. Birêz Sûzdar hebûna çekdaran hinekî sivik nebûye yan hîn wekû berê ye. Li her gundekî li her navçeyekê hebûna wan bihêztir e, hebûna wan zêde ye yan hinekî hejmara çekdaran kêm bûye û ji nava bajar û gund û navçeyan derketine. Wellay tê xuyan ji berê çêtirtir e ji ber ku no Yanî rewş tiştekî hatî guhertin lê em nikarin bên başê. Heta niha nî hên leşker di nav gundan de hene û heta niha jî zirarê xelkê dikin lê gavê em bipîvin bi dema salê silev re salê niha yanî sala dew 80 û dew niha niha wede ji berê baştir e. Belê. Di destpêkê de te got hinek tiştên ne baş jî hene tiştên baş jî hene. Tiştên baş çi ne yanî wekû çi? Yani tiştê baş wek tê xuya yani em niha em li gundê xwe em li mala xwe rûniştine em derin karê xwe em tên wek dibê her kes serbest e lê tiştê ne baş jî me xuya kir ji we re. Yani em simê xwe jî radikin berhemê xwe jî radikin em karê xwe jî dikin ne wek tê xuyakirin û ragihandin dibêje em di zîndanekê de ne û roj bi roj jî lêpirsîn heye û em nikarin ji malê xwe derkevin. Wek dibe em nikarin bayê xwe jî bikişînin, nefesa xwe jî bikişînin. Belê. Ne weye, rewş ne bi wî şeklî ye. Belê. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Sozdar Efrînî ji herêma Efrînê bi xwe bi me re bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.